Amarê Guney, kerem. Amarê Guney. Kerem ke Seyda. Merhaba ji te re selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatî. Beş razî bê rehmet li bavê te Seyda ka çi diketî başî? Başim can sabit. Çaway? Elhamdülillah şükür ji Xwedê re Seyda. Baş e. Ji- Baş. Şükür ji Xwedayê me lo şükür ji Rabbê me. Baş e. Hadi vallahi. Seydayê min. Belê kerem kan. Mişte ya. Bêje. Ya ez çi ku edbê ez la pîreka namêzênim ji ez ewk nakim jî ez xwe nagirim. Yeke ku xweşik el ku da me bînim ya ez çi qat bê ez namêzênim ez ê xwe berê xwe guharim jî lê seyda em ez xwe nagirim dî sal û admêzênim. Gunhê wê çawa ya? Ez ê çawa ya de ez ê ji vê ji vê ewka xwe vegerim. Belê ev yek. Erê seyda min. Xilas sualê te xilas. A seyda min ev tenê bûn. Xwedê ji razî bê. Rehma Xwedê Çawayî Kurdo. Çawayî başî. Navê te çi ya? Dibe Ramazan. Yılmaz. Başî Yılmaz. Xwedê te saleh Yılmaz. Dibe Ramazan seydayê min. Ha Ramazan, tamam Ramazan. Xwedê te bêrê, Xwedê te saleh kê. Bavê bavê min e û heyva Ramazanê çêbû. Xwedê Teala wî saleh kê. Xwedê wî başê Ramazan. Ramazan. Wa Ramazan. Tî çend salî, min got tu çend salî? Evet. Kaç yaşındasın oğlum? Bir. Beş. Bi Tirkî pêre neştexilin, bi Kurmancî wî wî behemîne Kurmancî. Na xudem seydam em ne ji bin niyem Tirkî naştexil ciya wî ji Kurmancî. Hûn pêre na ew Tirkî wî ne ji xwe re li erdê dîtiya. Ew Tirkî ji xwe re neelimiye. Got di malê de mo çi zimanî bi zaroka re biştexilê wê zaroka elimine wî zimanî. Rast e rast e seydayê min rast e lê em el Konya ne em Konya mênin. Ya li ku dê jî bê yanî tirk ana dêwbav li ku dê bin dêwbav di malê de bi çi bi zarokê xwe re bişte ev zarok naçê înşatê ev zarok naçê marketê ev zarok naçê mektebê ev zarok li ku dê elimiye tirkî di malê de. Seydayê min mêzine. Di malê de dê û bav çi bi wan re biştexilin zarok be ya bi zarokê xwe re bi kurdî xeber de û xilas. Nehsêne seydayê min. Ciya wî Kerbenî û ez jî Meranî me. Ne ciya wî zanê bi tirkî taze û nazanime bi tirkî. Çê mektebê û şêv û şêv û bro û şêv û broyî ber televizyonê wa şeytanokat mêzin em em kûr û nakin. Ne wilo ye. Ew ji we elimiye kurdî. Tamam Seyda em tê tê Tirkî. E tamam Seyda. Win pêre bi Tirkî diştexilin. Za birayê wî xweyê wî yê mezin ku hebin ew pêre diştexilin. Ya ku mo bi zarwan bi çi zimanî xeber bidê bi wî zimanî zanin û qediya çi. Ê de baş e. Tamam ê de naxwe ez ê bê bi xatirê te wî de ez ê cewaba te bidim. Erê de bêje Seyda min. Ka dîsa suala xwe dîsa tekrar bike. Yaw goz ez pîreka dibînim pîreka xweşik ez kur û nakim ez xwe ji wan nawk nakim yanî ez naxwazim mêzênim jî lê dîsa tebata min nayê seydayê min ez mêzênim yaw. Ha tamam. Dibê ku ez pîreka xweşik dibînim ez kur û nakim ez nikarime bi xwe tebata min nayê ez ê lê mêzênim. Çiqa ez bê heyrika lê namêzênim jî îlla ez xwe nagirim divê ku ez wê pîreka xweşik mêzênim. Rast e Seyda. Ewle ewle. Pîreka xweşik ku ez bibînim divê ku ez lê mêzênim. Ne wilo? Erê Seyda. Ha rast e Seyda. Tamam. Lê pîreka ku naxweşik bê Ez namêzênim. Ez lê namêzênim. Tamam. Deyî bi xatirê te ez ê bersiva te dim. Tamam Seyda min. Ha bisekina ez yeke diya diştim. Tu di pîreka xweşik. Ê ê çawa tu zanî ya xweşika? Xweşik çilo bi ku da xwe xweşika çilo xweşika xweşikatî çi ye wê jî ji min re bêje da ez ew wê gorê cewabê bidim. Xwedê Seyda me zilamekî rast min ez ê ji te re rastî bêjim. Ya Rastî bêje. Wa cilê teng xwe dikin û te dît vê ce heta bi navkê ji vir û pê ve cile û li xwarê nîne û yanî vê ce Seyda me çî dibêjim qey. A cilê wilo li xwe dikin û xwe wilo niza çilo çê dikin. A makro jî min xwe xweş dikin Seydayê min ya. Û rûyê wa, pora wa, serê wa, çavê wa, makyajа wa. A rast rast eynî eynî wilo Seydayê min. Arê tamam. He aferin rastî baş e. Tamam. Rastî bim seyda em ez viraş te re bikim. Ev viraş te re bikim em kar ji Rabbê xwe re bikim. Ew min dibîne. Arê arê Ew arê. dizane. Tamam. Ê de baş e te bi xatirê te naxwam. Tu nade tu cevabam nade qey seyda. Ez ê cevabê pişt re bidim. He tamam. Haydi bi xatirê te. Oxur ser sera ser çava seyda min. Emanetê Xudê ba û. Oxur be ser çava. Silava Xudê ser te be seyda. Erê. Evî hevalî gelî temaşevana sual kir, pirsî, got ez pîrekê xweşik dibînim, ez kur nakim, ez nikarim bi xwe ez li wa dimêzênim. Ne ne bi dilê min e jî, ez naxwazim jî lê ez nikarim bi xwe ez li wa dimêzênim. Pîreka xweşik ez bibînim ez lê dimêzênim. Ha. Ê min got ma xweşikatî tu çilo zanê got xweşik in? Xweşikatî çawa ya? Ê ya xweşikatiya pîrekê di bakê mov. Xweşikatiya ser rûyê wê ya, wa cilê teng, wa taytik û maytika, wa şalê teng li xwe dikin. Got na xweşik jî bin, em baha xwe xweşik dikin. Ne wilo? Belê. Aha! Ava careke dî mana wê ayeta 31 ji sûretê Nûr, sûretê Nûr ayeta 31ê mêze Rebbê alemê dibêje çi? Ya Muhammed ji zilamê na ne ya sihîd be ya Muhammed ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin û ji pîrekê bawermenda re jî dibê bêje ayeta 31ê. Dibêj bila ew jî çavê xwe bigirin û xweşikatiyê xwe bila veşêrin. Nêzî xweşikatî. Bila xweşikatiyê xwe veşêrin deqene aha halo zilam li wan nemêzênin. Xweşikatiyê xwe veşêrin. Ê xweşikatî bi çi ya? Ne îllah goştê wê xuya bikê. Goşt piça goşt xuya nekê jî Ew cilê teng gol xwe dikin coğrafiya laşê we, ku der kendal e, ku der deşt e, ku der qelew e, ku der zeîf e, ku der nizam çilo ye, ku der nizam çawa ye. Wa cilê teng xerîta laşê we, coğrafiya laşê we kufş dike. Naxwe goştê wê xuya neke jî. Weke va dalgiçê ku xwe diberdine behrê de, tê qiyafetê wa hemû deverê goştê wa winda dike jî lê xetê laşê wa xuya dike. Xetê laşê wa ku xuya kir, fanêrekî teng, badîkî teng li xwe dikin yan kina yan tenika teng li xwe dikin xweşikatî wilo dê nîşan. Ava mezin e vî mêvanê me Evî zilamî got ez ê rastiyê bêjim, min got ma xweşikatî çilo ye? Got xweşikatî ev e got wextê got wa cilê teng li xwe dikin xerîta laşê wa derkete derve mo zanê ku der qelew e ku der zeîf e ku der çawa ye însanî tehrîk dike şehweta wî zilamî dike hereketê de. Aha loma Allah Teala dibê va xweşikatiya veşêrin. Ne wilo? Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji va re dibê a bi cil in lê rût û tazî ne. Ew pîreka ku bi cilê teng derkete derve, ew pîreka rût û tazî ya. Ava êdî zilamê mêzêne. Zilamê ku bê ez namêzênim û ya na dimêzênim di dilê min de tiştek derbas nabe, ez tehrîk nabim, şehweta min nakeve hereketê de, ew zilam derewa dike, virra dike. Yan ne mêra. Mêranî pê re nîne ne mêra. Îş yan ne mêra, î ne mêra. Yan jî virra dike. Ew kî jî li wan mê zênê wê tehrîk bê. Ji hezarî yek go bêwela ez namêzênim. Fêm bû ji hezarî yek go bê namêzênim. Ha. Lê ew êdî hemû dimêzênin. Ji xwe ew pîrek jî ji bo mêzandinê xwe rût û tazî dike. Ew pîreka ku wa cilê teng li xwe dike, keyfa wê tê ku zilam lê mêzênin. Dixwaze ku weke te dî carna zarok wextê ku bavê wa tiştekî nû diya wa tiştekî ji wa re dikirê oyuncaqekê, lêstokekê yan cileke nû ji wa re kiriye mêhvan newatên yan der diçine nava gundê cem hevalê xwe bi qestîka wê oyuncaqê wê tiştî dibin şanî hevalê xwe dikin. Pîrek jî eynî tebîetê zarokan e di vê meseleyê de. Pîrek jî ya ku ji Xwedê netirsê. Dixwaze ku xweşikatiya xwe şanî wa zilamê xerîb kê. Dixwaze ku zilam bibîne. Ha, dixwaze ku zilam bibîne. Heger paqê wê naxweşik bin, a kirh wê minî ya teka li xwe nake. Paqê xwe dernaxê derve. Wê hingî tayta tenê li xwe kê. Lê gava miniya tek li xwe kir, got paqê wê naxweşik bin û lo nakê. Ew jî dixwaze weke zaroka xweşikatiya xwe derbe. Çilo zarok dixwazin wan leyîstoka wa oyuncaqa şanî hevalê xwe bikin, ew pîrekê ku ji Xwedê natirsin jî bêedeb û bêheya ne, ew jî a dixwazin ku xweşikatiya xwe, bedena xwe şanî zilamê xerîb bikin. Ew mêrê wê jî ku musade bike jê re, Ew mêrê wê, ew bavê wê, ew birayê wê, ewana jî bênamûs in deyyûs in. Ev hate fêmê. Ev yek. Ya dua, mesela evî got wela ez li wa dimêzênim. Ha, wekî got tu li wa dimêzênê, ê naxwe ji vê dê aqil bigire. Tu jî keça xwe û jina xwe, xweha xwe wilo dernexe derva, hinekê wê wilo li ya te jî mêzêne. Fêmû? Yanî zilamê go dimêzênê îlle hinek liya wî jî dimêzên. Ne mimkun e. Ya zilam jina wî direx wî de ya dibê dawetê û bi wa tayt û mayta bi wa cilê tengik û mengik. Ya û ma qey nizanê go zilam li jina wî dimêzên. Zanê pê aciz nabê. Ev zilamî bênamûs e û deyyûz e. Tamam bênamûs û deyyûz jî bêhna cenetê jî nakin. Erê erê. Alo manê xwe Teala dibê veşêre. Ya û ana gava kebaniya malê. Goşt çêkiribê, xwarin çêkiribê, masî çêkiribê tê dera ku bêhna goşt dijê werê kitik û mitik û pisîk û misîk li dora wê malê ne. Masî çêkirin bêhna masiya tê ew kitik û mitikê wa dera hemû têne wê malê. Goşt li ku dê bêhna goşt hebe kitik diçine wê dê. Kebaniyê xwarin çêkiriye, goşt çêkiriye, masî çêkiriye û êdî bêhna goşt difûrê. Ew jî derî pencere vekirî hiştin. Ê mutfaqê derî pencere vekirî hiştin. Û qelpaxa beroşa xwarinê jî qelpax nedanî ser sîtilê û beroşê û çû mala cîrana. Çû civatê. Heta hat gova kitik sîtila wê rijandina û ketina ser goşt de. Mutfaq nav guya bi dû xistina. Hingî sûc sûcê wan kitika ye an sûnc sûncê kebaniya malê ye. Îdî kebaniya malê werê yê bi dara yê bi ez ê li wa kitika xim. Çima kitika berûşa min qulibandine goşt moşt xwarine ketine ser goşt de. Êdî de ez ê herim wa kitika jehr bikim ez ê wa bikuşim ez ê bi dara li wa dim. Sûncê kitika nîna. Sûnc sûncê te ye ey kebaniyê. Tu derî û pencerê mutfaqê vekirî dihêlê û tu qelpax û beroşê nadênê ser û tu çê mala cîrana civatê. Ma tu nizanî ku kitik wê wir nêda. Êdî ew pîreka rot û tazî bi wa cilê tayt û mayt û teng û kin û filan û bêvan wê li xwe kê, xwe xemilênê, xwe xweşikê, xwe nizam çawa kê, xwe avêjê TikToka û xwe filan kê bêvan kê derkeve derva û êdî bi qestî dibê li min nemêzênin, tu virrat kî ji xwe tu dixwazî ku li te mêzênin. Heqê te nîne got bê li min nemêzênin. Xwe rût û tazî neke da li te nemêzênim. Avaya vî camêrî got wela dimêzênim. Got nikarim nemêzênim. Rastî got. Ev ê dî li xwe nanihin bêjin. Înkar dikin. Ew jî dimêzênin. Lê belê virra dikin. Evî rastî got. Ê baş e aferim jê re. Hayra min dibê keçê xwe veşêrin, veşêrin, veşêrin der nekevne derve. Hûn derketin jî xweşikatiyê xwe veşêrin. Ya mêvanê te tê. Ey pîrekê. Ey zilam û mêvanê we tên, bi roja jî bi heftiya jî li mala we bimênin. Çima perê wa tiştê bi qîmet zêr bê, zîv bê, bazin bin, gustîl bin, zincîr bin, çima zêrê we perê we nabînin? Çî we heye, çî we nîne, çima pere veşartîne? Lê çima jina malê xweşikatiya tê di rex mêvana de xweşikatiya xwe bi wa tayt û mayta û bi wa minî eteka û bi wê rotbûnê û tazîbûnê û kenê wê û nizam çîkê wê zilam zêrê wê perê wê çi hilandiyê nabînê lê bedena wê xerîta laşê wê xweşikatiya wê hemû dibînê. Ya bê tu çawa perê xwe ji xelkê diveşêrê? Bê çiqa pere di mala we de hene tişanî wan nake di heft qula de na. Xweşikatiya xwe jî ji mêrê xwe pê veşanî ti kesî dî neke. Luqman. Alo Seyda merhaba ji te re. Awil esselamu aleykum. Şanê xale Seyda. Tu nabê esselamu aleykum. Min got selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatî ser çavana. Ser û çavê te neşê xale Seyda. Ez kêf û eşq ez te godar dikim. Tu tiştê rast. Xweda ji te razî bê. Rehma Xwedê dê bavê te. Xwedê ji dê bavê te jî razî bê xalê Seyda. Xalê Seyda piska min heye. Neka kerem ka ez torî me. Hevalê Sedat ez torî me torî. Berê kerem ka. Ez jî Batmanê me xalê Seyda. Ser çavan e. Ser û çav neş. Xalê Seyda hevalekê min heye û zînayê dikê ez dikim nakim dijê bernadê ez hevaltiya birim nebirim. Wala insanê ku zinakar bin, xirab bin mo bûare hevaltiyê nekê. Ya divê ku her tim tu jê re bêjê wî hişyar bikê yan na divê ku tu jê pê re hevaltiyê nekê. Wextê ku mo bûayê wilo re hevaltiyê bikê wala wê rojekê mo şemitênin wê hengî behs bikin û behsa wî pêsîtiya xwe bikin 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 şeytan Wê rojekê min jî xapên. Êdî mo bi pîsa re hevaltiyê nekê deqene pîsîtiya wa peşka wan mo nekevê. Rast e. Hala sêda gelek cara min jê re dibêjim me dibêjim neke dîsa jî dikî Na wala hevaltiyê hevaltiya xwe jê qut ka. Ana însanekî got tu zanibê li cem dewletê sûcdar a. Yanî dewlet gotiye mehkûmê min a. Li ba dewletê yanî dewlet wî bigire wê wî ceza bike heta wî bikuje. Tu wî li deverekê bibînê tê hevaltiyê pêrekê tê fotografa pêre kişênê welew keyfa te jê re werê jî tu cesaret nakê di masa wî de rûnê û pêre hevaltiyê bikê li ereba wî siwar bibê tê bê dewlet min pêre bibînê fotrafê min pêre bibînê wê min jî kê hevalê wî yê min ceza kê ne wilo? Eyn wilo ye. Aynen wilo ye. Êna xwe ê ku li hember Allah Teala jî guneh û isyaniya dike, zinayê bike, îçkiyê, qumarê, rûtbûnê û tazîbûnê, divê ku bi wayê wilo re em hevaltiyê nekin. Gava em hevaltiyê bikin, em jî dibine şirîkê wî gunehê wa. Ya divê ku em ji bo ku tu herê ji wî şiyar kî, ji bo wilo herê cem. Here cemê ku tu jê re bêjî. Lê gotibê wala ez ê çim û eleqa xwe pê nayên weke min eleqa xwe ji îşê wî nîne ez ê serê xwe jê nayêşênim û ez ê pê re hevaltiya xwe dewam bikim em jî şirîkê wî gunî ne. Mesela Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê va Benûsraîliya çima çûne hilakê, çima Allah Teala bela bi ser wa de şiyan? Dibê alimê van Benûsraîliya Wê leqa yekî werê govayê bi gunehekî ve meşxûl a, wê jê re bê filan kes wî gunehî neka, wê jê re bêjê. Roja dîtir wê dîsa werê ku eynen bi wî gunehî ve ew zilam pê ve meşxûl a. Dîsa wê êdî hevaltiya xwe pê re kê, pê re bixwê, pê re vexwê, pê re rabê, pê re rûnê, nedigot yaw wela î bi vî gunî ve meşxûl e, min do wî şiyar kir, min jê re got û hê jî pîsîtiya xwe dewam dike, naxwaze hevaltiya xwe jê qut kim, ez pê re narabim, nanûnim, navexwim, naxwim, ez ê xwe jê diyaloga xwe qut kim, ji bo ku qut nekir û hevaltiya xwe pê re dewam kir, êdî Xwedê Teala ew birine hilakê ceza ji ser wa dişand. Êdî em jî eynî wilo. Em ê carekê di care bê heyna zinayê neke, elaqê nebe xwe, xwe rût û tazî neke, ji wê pîrekê re bêjin. Em ê bê heyna halo bike. Wilo nakê roja dî em ê dîsa weke got tiştek neqewimiya em ê hevaltiya xwe pê re dewam bikin ava em jî şirîkê wî gunhî ne. Belê Xalê Seyda. Spas dikim Xalê Seyda. Şerza min hindik mayî herî. Tamam ser çavar oğlu. Aynen Spas wesana. dikim, teşekkür dikim Xalê Seyda. Oğlu ser ser çavar. Aynen wesana. Zekî. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê Zekî Macid Kerem ke ser çavan hatî. Ne nexweşî? Baş in canê te sabê Xwedê ji te razî bî hemû baş bin. Xwedê ma te hêviya dua dikim. Xwedê ji te razî bî. Baş inşallah durma te çavan baş î. Elhamdülillah canê te sabê hemû ne baş bin. Min sewala xwe jî dikir se got wa. Allah. Sede tu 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 raz bêjî xelş te ew kêve xweş te ne zanî. E valla ego ji heqî adiza ew kêfa wî nayê. Erê ego ji heqiyê ne adiz be kêfa wî yê werê. Ji pêxemberan re jî hinek hemû kes ne razî bûn. Yanî em derdê me ne razîkirina xelqê ya ya însana ya. Derdê me razîkirina Allah Teala ye. Bila Allah Teala ji me razî bê, kî razî nabe, kî dibê me ne tijê de. Çawa te got alî mesela çiqas ça dünya xirab mesela ev pîrek zêde zêde mesela xwe tazî dikin xwe xwe bê heya dikin. Ez jî zaf azim zaf zorê min çe xwedê wekîle gerçekten yani. Valla rast e. Xwedê Valla heya heya ne fêkî nîne. Yani heya nîne fêkî tune ya. Yani an nizanim ama Xwedê me Xwedê me hidayet kê. Valla tu tu ser vî xwe serî mesele tu zaf sekinî Xwedê ji te razî bê tu inşallah me şiyar bikî yani. Me şiyar bikî sê. Ha valla Xwedê ji te razî bê. Te suala xwe nanî bîra roy suala te natiya. İnşallah cayek de ez ê baş ew kim ez te bêjim. Ama ser çavara Çavê min. Bira. Êvar baş mala. Merhaba mala. Min got silafê nadî. Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya mala em niha em heme Kurd in lo. Ez jî Misliman im û tu lafa tabê jî ba birayê me Yêzîdî û filah û wana wana. Şev û biro xebera dikine te serva TikToka. Ya ma nikare tu nikare wa çika tu nava xwe de bihêlê yani tu wilo va internete de tu qasî dijwar û mezin nekî. Heyra min laf te got lafa yani gotina tavêjê wa min çi gotina avêtina wa? Ya tu dibê tu dibê yani tu dibê kafirin. Heta niha heta niha min godarî çend vîdeoyê te kirina te behsa kurdîtiyê û yekîtiyê te hîç nekiriya. Ez çawa behsa kurdîtiyê û yekîtiyê ez bikim yani ez bê çi? Ê ev tadariya ku îro ez ê sorîkê pêsarîkê ji te bipirsim ku îro Em vê mesela kafirtiyê xilas bikim. Ya wana ez ez Müslüman im ne wilo elhamdülillah. Erê. Baweriya min bi Quranê heye û ez alimê İslamê me got yanî ez tu jî Müslüman î ez jî Müslüman im. Lê belê min Quran xwendiye mana wê zanim ê te tu nizanî belkî te xwendiye belkî te nexwendiye. Tu mana wê belkî tu zanî Ez mecbûr im vê Quranê bêjim. Maddê vê Quranê û yê hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam ez mecbûr im bêjim. Ha ti jî her misliman mecbûr e zanebûna xwe bêjê. Yaw ev kîtaba min dibêjê. Dibê êgo îmanê bi Muhammed pêxember newênê, îmanê bi Îslamê, Îslamê dîn qebûl neke, Muhammed pêxember qebûl neke, ew kafir e. Navê wî dibê kafir. Ê ez mecbûr im vî navî bêjim. Ê Îslamê gotiye kafir. Gotiye kafir e. Ya te Îslamê Îslamê gotiye xeba Kurd. Dînê min ji min re dibêje, dibê ey Misliman, dibê gava filehek Yehûdiyek, ew jî fileh û Yehûdiyek kevin neyê niha, fileh û Yehûdiyek kevin heywanekê ji te re bigurênin navê Allah bêjin bê Bismîllah, dibê here wî goştî bixwe min li te helal kiriye, ji min re dibê helal e, ji te re helal e bixwe. Lê dibê gava ku ne fileh û Yehûdî bê, vanê ne xwedî kîtab bin, Êzîdî bin, mecûsî bin, hîndoîzm bin, çi dibê bila bibê, komunîst bin, ateîst bin, demokrat bin, laîqliq bin, watê ku avana heywanekê bigirênin ji min re gotiye goştê wan nexwe. Ê yaw Xwedê ji min re gotiye goştê wan nexwe. Ê ez mecbûr im bê wala ji min re ne helal e. Ma min negotiye bila ew nexwin Êzîdî bila goşt nexwin, min goşt li ser wan yasax nekiriya, ez dibê li ser min yasax e. Diye çi mêrkê go çi mêrkê Madina çima li zorawa çi ê ew me êzîdî jî marola heram dikin dibê marol naxwin. Ya ew marola naxwin ma marol li ser min qut nekirine li ser min heram nekirine ê min ez adiz nabim. Dixwazê bila bê fasulya jî nexwe. Dixwazê bila fasulya jî li xwe heram kin. Dixwazê bila birincê ji sabarê jî li xwe heram kin. Dixwazê bila sêv û pirteqana bacan û tirozya jî li xwe heram kin. Şebeş û petîxa jî li xwe heram kin. Tirh û hejîr jî çi li xwe heram bikin. Ez naxeydim e nabê çima we ev heram kiriya. Lê çima ew dixeyidin tiştê ku dînê min heram kiriya dibê li min heram kiriye çima dixeyidin? Dev ji wa berda misliman çima dixeyidin? Yaw heyna dînê me de heram em nikarin bixwin. Ma min xeberê pîs bi wan nekirina. Ma min dê û jinê wan negotiya. Ya em dixeyidin. Em dixeyidin ji bona ku ji bona ku ser va mesela em dixeyidin ji bona ku ser va mesela Kurdîtî çi. Ez Kurd im, ez ji we hemû Kurdtir im. Heta ez bime Kurd. Qey ku ez Misliman bim. Çênabe ez jî Kurd bim. Qey gava ez bê ez Misliman im, ez dînê xwe bêjim yekîtiya Kurda ma xira dibê. Ez Misliman im. Di Kurdîtiyê de Êzîdî Êzîdî eşkere eşkere Êzîdîtiya xwe dibêjê zira nagê Kurdîtiyê. Ew ê komunîst, Kurdê komunîst eşkere eşkere dibe ez komunîst im zira nagihê de. Ê ateîst, Kurdê ateîst eşkere eşkere dibe ez ateîst im zira nagê Kurdîtiyê. Ê Elewî dibê ez Elewî me di Kurdîtiya xwe de Elewîtiya xwe dayîn pêş dikê zira nagê Kurdîtiyê. Her kes dîn û baweriya xwe, sosyalîstiya xwe, laîqliqa Cin. Zira nake kurdîtiya wa, kurdîtiya wa xira nake, lê got ez bê ez misliman im, ez dînê xwe bêjim, dibê Kurdistanî îdî, wela me ava kiribû îdî te xira kir. Nabe çima, nabe çima te gotî, te gotî tu misliman î, dibê çima te te lafa ta bê ziwa te neqebiyet kir. Ziranê dê kurdîtiyê. Niha ez ez ji vayê ku wilo dibêjin vayê serekê Kurdan ku nabê em serekê Kurdan e. Partî bê orgut bê kî bê bila bibê. Gotin gotin Misliman goz Misliman bim goz Misliman bim ez neçim mala hevalê xwe Yezîdî ez xwarinê nexwim wê çawa yekîtî çêbê. Ya hera ma İslamê gotiye neçe mala filahekî êzîdiyekî mecûsiyekî kafir. Ya tu xwarina wan helal e û tu dibê here mala wan. Min ti tişta fêm nekir. Gotiye goştê wa Ha tu goşt bigurêna bi destê xwe, tu goştekî bigurêna û ew ê êzîdî di mala xwe li mutfaqa te li mutfaqa xwe bila ji te re bikelênê, here bixwe, sabara wa bixwe, birinca wa bixwe, sêv û pirteqanê wa bixwe, hejîr û zeytûnê wa. Ma mala te ez ê goşt, ez ê goşt, ez wa ma mala te ez ê goştê xwe bi xwe re înim ê ma mala te. Tişt tişt nadibêjî. Wa nikarî bixwî. Tu go yaw heke tu misliman î Xwedê Teala goştê wa li ser te heram kiriye û qediya çû. Ya Tu nikarî. Ya. Tu bê na xwe ila zê xwim êna xwe tu ne Musliman î. Îslam dibê heram e tu bê na ez vê heramiyê qebûl nakim. Heramekî Xwedê te helal bike yan te helalekî Xwedê heram bike ew şexs nabê Musliman. Ew kafir e. Wala Wala her her însan kî ew bi xwe zanê neqeba wî Xwedê de ye ku ma Musliman e ne Musliman e. Ya subhanallah. Erê her herkes bi xwe zanê lê Allah Teala gotiya ê ku helalê min heram bike. Mesela li mêj ferz ez bê ne ferz a. Zina heram ez bê ne heram a. Faîz heram ez bê ne heram a. Ya û yekî tenê jî ez înkar bikim ez bime kafir. Herkes. Yani piçikî behsa. Tê de bêne tê de piçkî ji meselê here rexê Kurdî tê çêtirtir a. Bo çi belaş xebera tin heta şev û biro. Rexê ez behsa ez ez qirka xwe diqelêşim ez behsa rexê Kurdîtiyê jî dikim. Ez bê zimanê min heq e bila bi zimanê xwe ma tu nabê qirka xwe diqelêşim bi Kurdî ez bi Kurdî xeber çima bi Tirkî xeber nadim ma qey ez nizanim bi Tirkî xeber bidim. Ji bona ku heta ku em yanî Êzîdî bê filah be misilman bê ferq nake heta ku ev qa însan nebine yek zatan Kurdî tê wê hûn bavê wê çê. Îro mêrikî ez ê pirsarîkê îro ji te pirsim pirsarîkê. Ez ê pirsarîkê tenê ji te pirsim. Ez ê xwe bêjim pirsiyarîkê neka. Ya wextê ku ew ê Kurdê Êzîdî tê dibê ez ê Kurdîtiyê dev ji Êzîdîtiya xwe diberdê. Na tevlî Êzîdîtiya xwe tê Dibê ez Kurd im. Ew ê Elewî tewlî Elewîtiya xwe tê. Ew ê komunîst daîm behsa weke ku ew ê Kurdê komunîst weke ku behsa komunîstiya xwe dike behsa Kurdîtiyê nake. Ew ê ateîst weke ku behsa ateîstiya xwe dike behsa Kurdîtiyê nake. Ew ê Êzîdî weke ku behsa Êzîdîtiya xwe dike behsa Kurdîtiyê nake. Evane hemû tevlî bîr û baweriya xwe tên. Kes ji van re tiştekî nabêje lê ê Misliman dibê tu îslama xwe dêne werê dêne wir û ji nû were êdî bê ez Kurd im. Na wala ez wilo nakim ez Kurd im ez ji we hemûa jî ez Misliman im ez Kurd im ez ji hemû kesê jî Kurdtir im. Wala êma ez ê pirsayîkê ji te pirsim. Êma êma go em. Bisekina. Evê got bê em Kurd in û her roj televîzyonan de diştexilin wellahî du kelîmê Kurdî nizanin bi xeber bidin. Wellahî di mala xwe de bi zarokê xwe re û di nav jin û mêr di malê de wellahî bi Tirkî xeber din. Bi Kurdî nizanin ji spas pê ve ji spas çawanî başî pê ve nizanin Xwedê rast e cem wilo ye. Erê cem wilo ye. Na na ey ez behsa millet nakim. Vanê go goye Ya Ewropa. Vanê go goye dibê em Kurd in ha. Vanê go derdikevin êdî xwe li ser Kurdîtiyê dikujin. Şerqîciyê wa bin, siyasetmedarê wa bin, welhasil hemû jî welê bi Kurdî nizanin xeber din. Tirkî weka ji Tirka bêhtir zanin û Kurdiya wa çawa jî baş. İngilîzce İngilîzce zanin. İngilizce zan. Ji ser deh dewleta têne wê dê em ji Ewropa ji we bêhtir zanin kurmancî. Hûn hemû yê wê dê Kurdîtiya xwe nîvî ji bîr kirina. Zimanê xwe bi zarokê xwe re çocû xwe çexilin. Welay ez ji hemûa kurdtir im. Evanê got ev siyasetmedarê goyê dibê em pêşkêşê Kurdan e welay virra dikin ez ji hemûa kurdtir im. Ez ji hemûa bêhtir zanime kurdî û ez ji hemûa bêhtir ez hej zimanê xwe dikim lewra îslama min heta ez bime misliman dibê ku ez mecbûr im zimanê kurdî xeber bidim ku neyê winda bê lewra Qur'ana min dibêje her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Ez dimêzênim ku kurda dev ji vê ayetê berdaya ê ku dawa kurdîtiyê bi xwe dikin bi kurdî nizanin ez dimêzênim ku kes bi kurdî nizanê Êdî ez bê bila av ziman winda nebe ez her tim bi kurdî li ser disekinim xeber dim xeber dim. Ma heta ez bibime kurd illa gerek ez filan partiyê filan orgutê bêvan ew kê ez qebûl bikim. Qey ez bi partiya kurdîtiya min ne bi filan partiyê û bêvan orgutê ya. Kurdîtiya min bi îslamê ya. Ez bi xêra vê Quranê ez kurd im. Kurdîtiya vayê dî bi siyasî û menfîetê ya. Menfîet li ku dê bê a li wê dirê na. Ya o zaman nahake ay nahake pirsariya xwe pirsim û tamam. Niha got îro îro mêrikî Ereb li Saudî Erebistan bê li kudê bê Sûrî bê mêrikî Ereb î bimrê wê zora te çi ya da got bê wa Kurd kî tel Şingalê bombîbaran bûya miriya wê zora te çi. Ez tişkî ji te re bêjim ê me Go kurdê min bimrê wê zora min çê. Ne go yekî ereb go misliman bê ez jî xwe misliman go misliman bê wê zora min çê. Kurdîtiya min miletê bindest ew ê zora min çê. Te fêm kir? Belê tamam. Yani gerek tu wê tu bifikrî. Tamam ez ê niha bersiva te dim. Tam dînê min dibêje mezlûm kî dibê bila bibê. Kî mezlûm bê arî wî be. Kî zalim bê li hember wî be. Zalim kî dibê bila bibê. İslama min dibêje. Niha kîjan ayete nayê bîra min. Zalim kî dibê bila bibê ez ê di eleyhiyê wî de bim. Mazlum kî dibê bila bibê. Birakî min î Misliman di dîn de birayê min e. Û ji dêw bav em ji dêw bav jî birayê hev in û Mislimanitiyê de jî em birayê hevdû bin. Got herê zulmên yekî kafir bike. Mesela birayekî min î musliman hem em birayê hevî muslimanetiyê ne û hem em birayê hevî ji dê û bav in. Wî û yekî yehûdî, yekî êzîdî, yekî kafir bi hev re tîcaret kirin. Birayê min perê wî nedanê da, zulm lê kir, neheqî lê kir. Di vir de dînê min dibêje, dibê hera heqê wî kafirê ku di destê birayê te yê misliman de perê wî jê bistêne, heger ereba wî, heger xaniyê wî jê bistêne û ji birayê xwe bistêne û teslîmî wî yê yehûdî û yê kafir bike. Îslama min wê dibêje. Di vê meseleyê de ez ê terefdariya wî kafirî kim. Lewra di vir de birayê min lê neheq e. Lê êdî di mesela dinê de ez terefdarê birayê xwe yê misliman im ne terefdarê wî kafirî me. Ereb jî bê, îngilîz jî bê, fransız jî bê, kurmanc jî bê. Got zulm lê were kirin ez ê bêjim mezlûm e û ez ê ser bêşim gorî qeweta xwe ez ê alîkariyekê jê re bikim, behs bikim. Kî dibê bila bê. Ne ji ber ku ji qewmê min e ez ê ser bêşim. Ji ber ku mezlûm ez ê bêşim. Na, na wela ji qewmê min e ku mezlûm ez ê ser êşim nê ne ji qewmê min e î mezlûm ê ser naêşim Îslam wê nabêjin. Zalim bê. Gava birayê min bê zalim bê ez dengê xwe nakim lê yekî xerîb bê zulmê bike ez ê dengê xwe bikim. Wilo nîne. Zalim kî dibê bila bê dibê ku em qebûl nekin. O qediya çi. Ya vanê got bê em Kurd in. Di civînê xwe de, di konserê xwe de, di şerqiyê xwe de, di televîzyonê xwe de, li hemû toplantiyê xwe de. Basa Êzîdîtiyê dikin. Basa Elewîtiyê dikin. Basa komûnîstiyê dikin. Basa filaha û suryaniya dikin. Lê behsa Mislimanan nakin. Ê, ê te behsa Mislimanî jî bike. Ma heta ez bime Kurd gereka dev ji Îslamê berdim. Ez ji Mêzîdî ez bime filah. Ez ji wayê wilo ez ji wa Kurdtir im. Ez ji wa bêhtir ser zimanê Kurdî disekinim. Ew virra dikin, ew yê menfîetê ne. Û heke rast e avanê wilo. Avên avên gunha hatî navî bira bû, çi bû der bira bû bê çi bû. Heke rast e hûn bê Kurdîtî de ji Ewropa werin naxwe wena welatê xwe Kurdistanê çima we baz daye? Çûne Ewropa li keyfa xwe dimêzênin, zewqa xwe dimêzênin. A têr pere ne, têr erebe ne, têr xanî ne. Zehfê wa bi îçkiyê, bi zinayê, pavyona û dîskota ve ne. Li quntê wa, metamê wa, cihê xwarinê, cihê îçkiyê, goştê birrêz û fehş. Ê da wekî ku wile de kerem ke tu jî were. Ez ê li ser axa xwe me tu jî were ser axa xwe. Me heçî ne li şer e şêr e. Were were nav şer û şêr û şêrîtiyê bike. Ê siyasî. Wala bi tirkî bi qasî ku zanim bi kurdî nizanim. Me ne gelî temaşevan me di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.